Tiştê seyr eve ye, yanî serokê ruhiyê Durziyan dibêjîtin hîç rêkeftinek nîne heta çekdarên Şamê ji Swêdayê dernekevin. Şêxekê dî yê yê Durziyan ewî jî xwe vîdyo kiriye û vîdyoya xwe belav kiriye dibêjîtin em digel hikûmeta Şamê giheştîne rêkeftinê dê hikûmeta Şamê çekdarên xwe vekêşîtin û ev şere dê rawestîtin. Ez vêrê bi kurtî bêjim di nav Durziyan de Yek yek şêx nîne yanî yek serkirde nîne, yek qirar nîne. Ew bi xwe di nav xwe de pert û bilave ne. Çend grûpên çekdarê heye. Her grûpekî ji wan kesek serkirdayetiya we diket û ni tenê hemî guhê xwe dene serokê ruhiyê Durziyan ji ber ku çend şêxekê teyn her şêxek jî wekî serkirdayetiya çend hezar kesa diketin. Bi giştî bi vî halê heyî pêşhat çi ne digel hatina Nav nexşê şer yê Îsraîlê ji hêjayê Samir Fehed, çalakvanê siyasî ku xelkê Swêdayê ye li Berlînê ye dipirsim. Hêjayê Samir tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Xelkê Durzî dibêjin eva bi serê me hatiya çaverêkirî bû. Hikûmeta Şamê çi bi serê me îna, ev hikûmete hat xirabtir serê me diînîtin. Bi taybetî ew dîmenê belav bûy ku ser û ridênê rihspiyê Durziya jê vediken wana eşkence diden pişt re bi heremekî dikujin. Eva çê dibîtin çi ye çi re hendek li pişt e? Silav ji bo we, spas ji bo mêvandarîkirinê. Di destpêkê de ez dixwazim rehmetê ji bo şehîdên me bişînim û ta niha jî ew ber bi rûbûn berdewam in û şehîdên me jî ber bi zêdebûnê ve diçin li Siweydayê. Ji ber ew komkujiyeke rasteqîne ye ku li hemberî xelkî tê kirin, komkujiyeke tekfîrî ya cîhadî ye û destdirêjiyeke eşkere ye ji bo ser xelkî bajêr ku di heman ew kopiya desthilata rijêma berê ya Sûriyê li ser me bi cih dikin û dixwazin destê xwe bi ser wan hemû şademarên Siweydayê de bigirin û desthilata Sûriyê ya niha ku hatiye ser texit ew bi rêya hejmareke grûpên grûpên bedewî û grûpên çekdar dixwazin desthilata xwe li ser xelkî de bigirin li Siweydayê û komkuj bikin û serwet û samanê wan ji xwe re bibin û her wiha piştî vê karê hejmareke zaroyan jî hatine revendin û ta niha çarenivîsa wan diyar nîne û lê ta niha di medya resmî ya Sûriyê de nehatiye ragihandin. Ew ku niha tête kirin di serdema rijêma Beşar Esed jî de tiştê wiha bi vî awayî hovantî nehatiye kirin li parêzgehan û daxwazê ji hêzên bergiriyê û hêzên ewlehiyê dikin ku biçin nava parêzgehan. Ev karek gelek hovantî ye ji bo tepeserkirina xelkê wan parêzgeha ev e nîşanên pirsiyarên gelek ser desthilata nû ya Sûriyê datîne. Hêjayê Samir nû ket destê min de du nûçeyên ji yek cuda hene, yek ji wan serkirdeyê ruhiyê Durziyan e, dibêjîtin, Rêkeftin bi hîç rengekî nîne heta çekdarên Şamê ji Swêda dernekevin. Digel wê gotinê û vê axiftinê gava dibêjît rêkeftin nîne heta çekdarên Colanî ji Swêda derdikevin, serkirdeyekê dî, şêxekê dî yê Durziyan hatiye dibêjîtin, me rêkeftina digel Şamê kirî, dê çekdarên wan ji Şamê derkevin û dê şer rawestîtin. Kîş rast e? Dê çi çêbît? Boçî ev axiftinên ji hev cuda ji şêxekî û serkirdeyê ruhî? Lê binêre birêz pirsyar ew pirsyara ku ev rû li hemû cihan heye çêbûye ew e ku li dûr xûnriştina xelkê Sûriyê heye. Ew jî daxwaza hemû aliyekî ye ku gereke ew hêzên ku komkujiya xelkî dikin gereke ew ji nava bajêr derkevin yên Wezareta Bergiriyê û çi yên artêşê. Û li gel vê ew daxwaza hemû xelkê sivîl yê Siweydayê ye û ta niha jî xelk li berxwedanê dikin li ser axaka xwe û daxwaza vekişandina tevaya desthilata serbazî û desthilata artêşê û çekên giran dikin ku ji nava bajêr derkevin û em dibînin li. Hejmareke geleke zêde ya qurbaniyan çêbûye, ew tevî birîna elektrîkê, birîna avê, birîna xizmetguzariyan hemû li ser an ku ez dikarim bêjim ku Siweyda bi temamî hatine hatiye gemarodan û Mesela nûke nûke nûket gel dabîtin bordûmankirina Der'a ji aliyê Îsraîlê ve ya berdewam e. Hindek wêne jî belav bûne. Ku hêzên zemînî yên Îsraîlê ber bi Der'a û heta Dîmeşq û Swêdayê ve diçin û Îsraîl dibêjîtin hîç cihek li ser axa Sûriyeyê parastî nabîtin dê armanca me bît heta destdirêjiyên çekdarên Colanî li ser Swêda û Durziyan berdewam bin. Ev e demekî de ye Amerîka di peyama xwe de daxwaza rawestandina hêrişên ji Îsraîlê diketin û dibêjît vegerine ve diyalogê bê hîç nuqtekê jî behsa parastina mafê pêkhateyên Durzî biketin li li Sûriyeyê an jî behsa van destdirêjiyên çekdarên yên Şamê li ser Durziyan biket. Tirkiye jî hatiye navberê dibêjîtin bi hîç rengekî ev hêrişe nahêne qebîlkirin û divêtin Îsraîl rawestî ji ber eva Îsraîl ket biyanûya hêcet e. Bi rastî jî eva Îsraîl ket biyanûya hêcet e û armanca wan likandina Swêda ye bi Îsraîlê ve. Eger wiha bêt kê ew hêcet daye destê wan? Kê destpêşxerî kiriye ku ew hêcetê bide te Îsraîl? Kê bû di destpêkê pêşdestî kir ku êrişî ser Siweydayê bike? Kê kê bû ku Me di berê jî de dît ku Îsraîlê deriyên xwe yê danûstandinan jî bi rejîma Sûriyê de vekir û lê me di heman demê jî de dît ku wan çi destdirêjî kire ser Elewiyan li ber avên Sûriyê. Ger wiha bît kê ew hêcete dayne welatekê dî ku destwerdanan bike? Kê gava yekem avêtiye? Ew desthilata Sûriyê ye bi serkirdatiya Ehmed Şerh ku hêrişî ser Siweydayê kiriye û ew hêcete destê Îsraîlê. Û em dizanîn beriya du sê roja li bakurê Siweyda û li rojavaya Siweydayê û li parêzgeha Der'ayê wê destpêşxerî kiriye an ku desthilata Sûriyê destpêşxerî kiriye û êrişî ser hêzên Der'ayê xelkê Der'ayê kirin, êrişî ser xelkê Siweydayê kiriye. Ê çi Tirkî bît ku di berê de û di niha jî de û destwerdan di nava karûbarên Sûriyê de kiriye lê Hêjayê Samir destê hewe yê çepê hindek wêne dihêne weşanê ku heman wêne ne ew ê destê min de bi dehan durziyên li Îsraîlê sinûrê Cûlan bilindahiyên Cûlan li Îsraîlê derbas dikin dikevne nav axa Sûriyeyê ji bo piştevaniya durziyên li Sûriyeyê ev e dihête çi menayê armanca wan çi ye? Belê birêz li vir tayfa Durziya li welatê Şam ji milyon û nîvan zêdetir niye û ew ji aliyê dîrokî ve hatiye naskirin ku tayfeke dîrokî ye û wan nêzîkiyeke zêde heye ya hevjîniyê heye di navbera durziyên derdorên xwe de. Her wiha xwîn di navbera her du aliyan de hatiye rêtin bi hev re di dîrokê de hevkarên yek bûyne. Her wiha peywendiya wan bi durziyên Urdinê re gelek asayî ye. Her wiha ew ketîne ser Bilindahiyên colan keftîne ser sinûran û wan xizm xizmayetî gel durzên wan hemû welatan heye. Ew lê xelkekî berberî heye ku dixwaze. Baş e bila pisyara dimahiye hêjayê Samir eva bîtin. Dê wêneyekê dî de vîdyoyeke dî de ku li ser platformên cuda yên Kurdistan 24 jî hatiye belavkirin diyar dibîtin ku durziyên li Swêda alayê Îsraîlê li ser banê xwe bilind dikin. Durzî hez dikin bibine beşek ji Îsraîlê, yanî ev şer û aloziyên henê bi wê armancê ne. Mesela li vê rê alayê Îsraîlê bilind dikin. Durzî ne li ser banên xwe û di germegerma vî şerî de. Durza ji her ji destpêka rûxiyana rejîma Esed wan gotiye ku ew beşek in ji dewleta Sûriyê. Lê îro ew dibînin ku rejîma nû ya Sûriyê jî êrişî ser wan dike û malên xelkî dişewitîne û serwet û samanên xelkî ji nav dibe, xelkî dikuje, dibire. Lewma ew jî ji bo parêzgarîkirinê ji xwe Naçar in ku penayê ji bo wî alî biben yê ku parêzgariyê li wan dike. Lewma wan ji ez bi xwe dê bêjim kesekî dî nabêjim heta niha ew heyama du roja ye min peywendiya telefonî bi Siweydayê re hatiye qutbûn. Tenê ne hemû xizmetguzarî li ser hatiye girtin. Ew naçar in pena ji bo vî alî biben ku parêzgariyê lê bike. Gelek spasiya te dikim hêjayê Samir Fehed çalakvanê siyasî xelkê Siwêda ji Berlînê.